بێتۆ ئۆڕۆک ji bo sînatoriyê li hemû Teksasê dest bi banggeşa helbijartinan kiriye bi taybet di nava gencan da. Ez ti car ji xortan nikarim bixwazim ku dengê xwe bidin falan kesî. Ger ev kes li wan nepirsiye ku di bîrawan de çi heye, çi ji wan re giring e û kêşeyên herî giringên vî welatî ji perspektîva wan kesan nebîst. Nifşê 2000 hejmarek zêde di nava karê dilxwaziyê dane. Ji hevkarên rêkxistîne yên heman herêmê. Ew dibêjin ew guh dide xem û hezên wan. ئەو گووە ددا خەمن گەنجانە ئەس ژی وەکە یەک ji civaka LGBT ji bo min ev tiştekî gelek giring e. Ez bawer dikim komîteya çalakiyên siyasî giring in. Dirav gelek balkêşa ji xelkê re û gelek mirovên li temenê min de wesa hizir dikin dengê wan ji xwe ye. Gencên kumarî jî di banggeşê dane ew piştevaniya sînatorê niha Ted Cruz dikin. Bîram tê sala 2014 bo yekem car min ev dît. Ew hata xwendingeha min û axiftinek pêşkêş kir. Ez nizanim lê min hez kir ku ew mirovekê ciddî ye. Tiştê giring pêgiriya bi destûrî ye. Ji ber vê sedemê hez ji Ted Cruz dikim. Ted Cruz dibêje ew pêgirê bi azadiyê ye gencan han dide ji bo piştevaniya banggeşa helbijartinê. Ez dibêjme hewa li dema ez digel gencan diaxivim û ez zor digel zarok û xurtên dibistanan diaxivim. Ez li ser du tiştan wan han didem. Ez dibêjim ya yekê beravaniye ji azadiyan bikin, azadiyeka bihêz. Azadî di nav xurtandan vedgirit, azadî îlhame û xurt giringiye didine azadiyan û dixwazin şerîf û azadiye bikin. Li Teksas şerê hey bo parastina aboriyeka qayme û karî û derfetên karî ye. Çi kumarî bin yan demokrat tiştê ku her kes pê bawer ya giring ew genc bikevin nava siyasetê û dengdanê.